Borîsê xilînke û rengê zer. Rojekê makê li ber eynikê pirseke pir giring ji xwe pirsî. Ka bêje bêje eynik eynik kî ye li dinyayê herî xweşik? Tu yî maka min. O, bi rastî ez ji portreya xwe jî xweşiktir im. Ji wî jî xweşiktir maka min. Bi rastî. Zû ben Borîsê xilînke bikin. Bila yekser were resmekî min ê hê xweşiktir çêke. Zû! Heydê! Ez pir dereng mam. Ev ji bo min rûmeteke mezin e ku ez resmê bankê çêkim. Ah, firçê min, paleta min, spêya min û boyaxê min. Ah, na! Boyaxa zer nemaye. Ez ê niha çi bikim? Ger boyaxa min a zer tune ba ez ê çawa resmê bankê çêkim? Ah, hawar e! Lê Borîs fikirî û got, Li ser rêya xwe ez dikarim ji bin yê pinpinîk bixwazim. Ew ê karibe ji çend nêrgizên zer ji min re boyaxê çêke. Bi rastî? Ew çi ye îcar? Çawa ne wextê nêrgizan e? Ma tu ne berpirsiyarê gulê vî baxçeyê ye? Ka bêj! Erê Borîs, bêguman ez im. Hem jî salê 12 meh. Lê wexta nêrgizan derbas bû. Lê gerek di nav baxçeyê de kulêlkeke din zer hebe. Anê! Ez pir xemgîn im Borîs. Gulzêrên pêşî piştî mehekî derdikevin û wekî tu dizanî ji bo beybûna jî niha dinya pir sar e. Ê gulên kanîzek jî hî venebûne û gola rojê jî di binê erdê de ye hîn zîl nedaye. Ah! Maka min qet hez nake li bêhna tiştekî bisekine, nefret dike û bi ser de jî zane be ku boyaxa min a zer tune ye ew ê yekser min kavî baş. Oh! Ka Brîsya Borîs xema nexwe. Em ê çareyekî jê re bibînin. Tu dizanî fikrek min heye? Ne? Spas Penny, ez hêvîdar im çareyekî baş bibînî. Pêşî hinekîn şîn. Paşê piçek sor. Di eynî wextê de Borîs li rêyekê digeriya ku çawa xwe bide bexşandin. Bibûre maka min, gelek wext digre heta ku meriv bikaribe rengê rastî peyda bike, ku bikaribe rengê rûyê te yê hingvîn a şahane. Ez zanim. Tevî tiştên ku ji te re lazim in hemî ev e Borîs. Na, diherim pirpirikê gejik. Me ji şîn û sor zer çêdibe. Ez tenê dixwazim alî te bikim. Ez. Tu qet nakî. Tu tenê wextê min dikujî. Oh Boris! Ji ber ku tu bê kêfê heqê te tune ye tu bi min re wiha bipeyivî. Min dixwest çareyekê ji derdê te re bibînim. Lê xuya ye tu naxwazî. Here. Xatirê te. Ew çi ye îcar hîn nehatiye. Here tavilê wî peyda bike ji min re. Wê kêzikê peyda bikin. Min mak pir da sekinandin. Divê ez pir zû bikim, lez kim. Ew ê pir hêrs bibe. Ez ê niha çawa jê re behsa wê bikim? Ew ê çawa ji min min bawer bike ku resamek boyaxa wê yê zer tune ye? Vay zer! Vay e! Ez xilas bûm! Çima ez di destpêkê de nehatim vir ha? Ev çi ye? Tu çi dikê? Tu çima min digirê wilo? Min te girt ji bo Mak pir hers bûye. Tu divê bi mer werê. Carê wî çi kiriye? Borisê belengaz ketî tengasiyê de. Ma bi rastî me portreyeke nû dixwaze. Portreya dawî ne xerab bû lê lê ew ne li gor stîla min e. Me ka min ez hîn tam xilas nebûye ma divê ez tiştekî bibêjim. Ew ka min qediya. Şiyana te? Şiyan. Qas ne piçûk nebe. Ew ê bibe şaheserek. Ka rabe ez lê binerim. Ka hilî. Ew çi ye? Ez nikarim portreya te çêkim ji ber ku boyaxa min e zer tune ye. Çawa dibe? Lê serê tiştek ku. Te karibû berê ji min re bigota. Min dixwest lê te qet guhdarî nekir. Tu dixwazî ez tenê bi boyaxa şîn çêkim? Berno, zû vî kezikê gêjik bibin yekser bavêjin zîndanê. Li pêşiya xwe binere. Xeber wek brûskekê yekser li baxçe belav bû. Kêzikên biçûk hemû ketin taswasê, lê beniyê pinpinîk ji hemûyan bêtir ketibû endîşeyê. Ez ê herim wir. Di wê zindana tarî de Borîs fikirî ku Benî dixwest alîkariya wî bike, lê wî li hember Borîs tamsarî kiribû pê de xeydî bû. Wey li min, wey li min! Kî zane niha Benî derheqê min çi difikire? Min ji bîr kir ku ez jê re bihêjim kijan rengî tevli hev dike û kijan reng derdikeve. Bibore Benî! Şşt! Borîs! Benî, tu yî? Ez ez pir xemgîn im ji ber gotinên xwe, bibore. Na na xem neke. Dev jê berde. Ez ji piçek hêrs bûbûm. Heqê te heye min pir alîkariya te nekir. Belê, kalê bibêje. Ew çi bû? Fikra te ya din hebû ne? Bi xêra perrikên rengînên benî hêz û şiyana Borîs a firçe û paletê bi paş de hat. Hûn zanin, bê mane ye ku meriv li bihaneyan bigere û biqîre, ji ber ku bi qîreqîrê problem çareser nabin.